برنامه زانو زاروک دما خوش به هوانو هون چوانونم هیوی دیگن کو به هفته جی و هر هفته هم باش بن کام جه حواله خوجی بپرسن دسپک که هم من بپرسن اس پر باشم که بریو کو حواله منجم بپرسن هوانو اس پر باشم هیورون تو چوایی اجی باشم آموسته اجی باشم آموسته ام باشن هوانو هیوی دیگن کو حواله منجی باش بن هر بیجی هوانو بله هوانو ام به هفته جی به مجارکی ام پیش بری بنه وک هر هفته مجاره مناقدن پرسه مناقدن لیکولین مناقدن و تجاری جی نقدن نفس هوانو اره بحث اره ماموسته هر بیجی هوانو مگوت ام هینجی دیرو کدنه دیرو که ام چه قضاش بیناسه بکن چه قضا میقاشی بکن براستی جی نقده لحتاج دسته مورم دو قضا به حواله خوره هین تشتن نقاش بکن هین مراقب مهنه که دسپک هین تشت چاوا دسپک کرنه بچیرنگی پیواجو حتی ودمه و چاوا باندور جیانه مکریه به هر آوی ام دخوازن تی کولیم بکن بپرسن مراق بکن ببرسی بینن ایبران اره گلو ایرو اول ورم بگمانه بگلو امی چی بکن هین علاوه مهنه امی بچالاکیه چیکن دبکو موزیک به بیشتی کو مروواتی حتی ات آستکه کو اتیشنی دیمه وک مروه که پیراسه کر و شونده دست بکر آن موزیک هرتن دجیانا مروه ده هبو zaten müzik lejiyana me de hebu belaku sila dengi pelan yenci baran dilo pevan yenci dengi ajalan dikane be بله هر بیجی بله ماموسته ویکو او گوت ماموسته دنگه پلاده به ماموسته یعنی ماموسته تو قریب بدن خوشی ریتم چیکی ماموسته دست بک مروواتی دنگا چاوا اکرنه ماموسته کن نپن کاربون با خوون دو گوتن ابا ماموسته و وصا نو تکی درد که ماموسته دو گوره من لیبیا ev de hele tekkili de bir rengi bu hin gor tipa tip dijde bir bandar ketin de hele ahaftan da bir hin tiştin bin geyin şey bu le despek megotçı muravati vakta hatta asteki bir çirengi hat hevanlo xwazay şopandın اره buraya cerebandına hin tişta yani tişta ku em bejo ku em şaş bikın hataya ke bikın gelo pır ne başa başa ne başa ya خطای مرف دیکنه خطا کی فرمزن به خرابشی و باششی بلاکو مرفش خطای خو ایده دعلمه مرف گره سلا مرف دستی خو بده آگر خطا کی مزنه دستی مرف دشویده ev دیشه cerebandına ke em musabı penasa bikın mesela مرف sana مرف testi geçedi ki مرف خطا geçedi ki ser mesela matematik dö و dö de geçen مرف de bir sesi ليه مثلا مرف تعلم مرف دي مرف تشبيه دو دي كتشار مرف تعلمه ليه مرف برسيج شاش ديكه هم باشه هم جي خرابه ev jî tenî qaş kirin. Em dîsa teqez nikarin pênasa bikon kan bêjin ev tişt teqez raste ne raste. Hîn tişî di hêla zagona de jî heta hatiye hîn wek pîvanê jî hatiye heta vê demê jî lê her tişîn jî tenî qaş kirin. Yani wekte got lazım muro birêya cerebeya jî cerebandinê netirse. Heta em tiştekî necerebînin em ê wê tiştê fehm nekin. Kesin lêkolîner kesin zanist. Mesela têbîra me mijarekî din de jî me vêya kiribû dest me nîqaş kiribû vê demê anha laboratuvar hene kesin zanist dihîn ceribandinê em bêjin birdiriya laboratuvara da jî çê dikin lê mirovên berê birriya ceribandina normal jiyanê da wek agir çawa bû wek axaftin bi çi rengî bû wek xwarin û vexwarin heta alav çêkirin bi çi rengî bû birriya ceribandinê ket nav jiyana me newsa her tiş bi vî rengî ye dengê ba dengê avê dengê ajala gişt sûdê da mirovatiye valno بري em karin bêjin ku gelo hevalno ji wer jî dipirsim rîtma dilê me davêje ew müzikekî çawa ye müzîke an ne müzîke em karin bêjin müzîke موزیک که müzik erê çima بلاکو هر چی کو ریتمی وی هی دبکو موزیک به
Dijiyane çünkü de wisa lê dixwe tam bi pîvanekî davêje nesa wexta pir zû zû davêje pîvan dikin diguhere mamostê dibêje Têbîne be. dan. Bahoz me nîqaş kiribû carekî dîsa me gotibû wexta dilê me pir zû bavêje ev rîtm xirab bibe em ê çi bibin pirsgirêka dihêla tenduristî derkeve ev dihêla dildejî dihêla neyînî em ê jiyan bikin di li vir de jî her tişt wisa hevalno wexta tiştekî bibe müzik lazım çi bibe Ritmekî wî hebe. pîvanekî wî jî hebe de heman Evet. demê de di gor kîja pîvanê di kîja ew kê em lêxin li gor wî lazım em çi bikin çêbe biceribînin lêxin û wê hestê em bigirin di jiyanê de di xwezayê wexta hûn bifikirin hûn karin di xwezayî de wek rîtm mînakekî çawa bidin wek rîtm mamostê mînakekî ça li xweza erê mamostê mînakekî baran dibe av dibe Mamoste mesela dar dibe ritma rojê sibeha her dem rojê êvara dawî hîv heye. mînak mesela ajalekî bifikirin hevalno mamostê wexta kîja ajal taybet wisa dimeşe Çîta. an baz dide çîta rîtmekî wî heye li gorê min çîta ye mamostê Ez nizanim. hesp çîta Rast hesp. hesp çîta jî dibe mamostê erê di xwezayê de rîtmekî xwezayî heye hevalno bi rastî lazim wexta em goyê xwe bidin xwezayê xweze daxive xweza distirê mirovatî ji vî rengî sûdê girtiye ge hûn bifikirin destpêk gelo mirovatî yekem çawa mesela ji çi sûdê girtine bi çi rengî destpêk müzîkekî çêkirine Mesela bi hestiya meriv kulika hundirê hestiya veke û pif bike kerevekî Pêşî filîtê mamostê bikarbîne. viya li Qamişekî- bambu hatîtin mamostê çawa li bambu mamostê Evet. êkû panda dixwarin mamostê şika bû mamostê mirova çûn mêze kirin mamostê hundirê wî valayê mamostê kengî pif kirin mamostê hundirê wî pif kirin deng dekî derket û wisa bû yekemîn amûrê müzik flût bû mamostê em bêjin destpêk ji beriya vanan jî amûrê a yekem dibe ku çi bibe li mamostê rîtm davul em karin bêjin ku laşê me jî Laşê me. laşê me em destê xwe jî mînak em rîtmekî jî bikin ew jî amûrekî ye destê me dengê me mevsa em bêjin laşê xwe jî bikarbînin ew jî amûrekî ye em karin em wisa pênase bikin em karin wisa bêjin amûra yekem laşê mirov dengê mirov bûye û pişt re bi cerebandina hîn tişta wek hestî em bêjin wek qamişa pifkirine li wir de wexta dîtine ku deng derketiye birêya cerebayan hêdî bi pîvana wek melodiyekî jî çêkirine em karin bêjin ku müzik jî bi wek têkilî wek tiştekî axaftin jî bikarhanîne Erê. mînak çawa hîvron Mesela meriv dibe em na müzikê ku dar dikin man gotina wekî mesajekî tê ceme yani wê demê mînak em bêjin ku wek mesela beriya axaftinê jî hîn kes dibêjin ji bîrneke gotinê xwe hîvron hîn kes kesê ku zanis kesê ku lêkolîner dibêjin ku beriya axaftinê jî müzik hebûye erê. em karin bêjin ku birêbazekî wisa têkilî dayîn jî Erê mesela Buraya. yekî dibe ba, yekî dibe ba, yekî dibe yekî dibe tişkî dî. erê O dayê mesela wekî müzik tişkî çê dibe. ji çerman jî mesela dahûl çêkirine Evet. wexta dahûlê jî lê xistine hem wisa kêfê jî kirine dihêla têkilî dayînê de jî em bêjin ku tiştekî wisa wê demî nêçîrî hebû di heman demê de em bêjin berhevkirin jî hebû li ajalekî wexta wisa em bihatana wekî dihêla agahî dayînê de jî bigotana wa tiştek çê dibe hevalno baldar bin wisa davulê lê dixistin dixistin tiştekî mezin bi destê wan hebû mamostê don qes bala we kişan de ji destpêkê heta îro çi qas amûrê müzikê zêde bûne Erê. çi zêde bûne ji wê demê heta anha mamostê li wî demê flût davul pişa çê dikare be mamostê amûrên rojana î ku an hem bikartînin çi hene ud Evet. sentur sêtêl
چی دکاره به گیتار پیشه فلوت داهول پیشه دکاره چی به فلوت داهول من گود bağlama بله هیورون ev amur em karin bejin ku tiştê ku bahoz anî ziman bi van amuran sînordar e gelo No, ne sînordar bela ku her kültür nizanim çi herkes müzik aletiye koyuyor. Mesela Belat gidiyor, müzik hediye, yeki diye. Yani ev ne sînordar? gelek amur em karin bêjin bînin ziman Evet. hevan lo ji ber ku me got destpêka mirovatî heta anha piştî ku em bêjin qabîle bû, qabîle gund bû, bajar bû, nete bû, dewlet ava bû piştî şûn de jî gelek çand jî derketin hevan lo çand bi rastî jî gelek kevnare li gor çandan jî amûr jî diguherin, stran jî diguherin, Evet. hez jî diguherin kawerin em biriya çalakî bêtin eri dibe pirsê xwe jî bînin ziman hûn amade ne? eri Ere. Ge hevan hûn jî amade bin kerem kin. Mele hevan lo di xwezayê de her tişt dengekî cuda heye. eri Nefsa wek mirov jî bi vî rengî ninin gelo. eri Mirovatî jî wisa ne. Dengê bahû cuda ye, dengê hîvran cuda ye, dengê min cuda ye. Zarok, ajal jî heman deng ninin. Nefsa gelek ajal jî henen em karin bêjin ku dengê wan giş heman deng. No. Dengê pisîngê cuda ye, dengê çivîkekî cuda ye, dengê dîk. Nefsa. eri Çima mamse hûn bêdeng bûn? Wexta mijar dibe müzik piçek wisa lazim em bêtir bi enerjî bin. eri Belê. Keremke Spas. spas xweş. spas Ka hevalo destpêk mirovatî me got bi çi rengî ka müzik dîtine amûra yekem me got em karin pênase bikin ku amûra yekem dengê mirov laşê mirov û piştre kevira hevdû xistine mêze kirine ku deng derdkeve û piştre hîn darikan hîn wisa rîtm ku girtine di xwezayî de mêze kirine dengê wan cuda ye û tiştekî derdkeve ka bahoz ez bêjim yek do sê çar tulmaseyê xe dibe hêdî neho cê wisa pir be erê son du sê çar son du sê çar son du sê çar Belê. Dilivir de her deng hestê wî jî cuda ye nefsa Eri. hestekî wisa xweş de jiyan jî wisa ye wexta hevpar dibe em çiqas zêde dibin û bi hevparî tiştekî dikin bi rengîn dibe û dixemile û hestê wî jî dewlemendtir dibe nefsa yek ji wan jî dîsa heman tişt em bikin mînak tu karî vanaxî tu di heman demê de dîsa li maseyê xe ez ê jî vêya bikarbînim ka çi derdikeve holê son du son du sê çar orkestraya xwezayî derket. Destpêk mirovatî jî bi vî rengî bi rêya cerebandinê destpêk bi kevran bûye û piştre mêzekirina bi darikan jî bûye û piştre hîn bi çermê ajala jî hîn tişt çêkirine wekta hol wek def wê demê def çêkirine hevalo piştre bi rêya qamişan amûrên pifkirine çêkirine newsa û piştre hêdî bi rêya cerebandinê çi qas mirovatî pêş ketiye di hêla zanistî pêşketin çêbûye di hêla muzîkê de jî gelek pêşketin çêbûye. Em stranekî ji bê streng gelo dibe Dibe. em kîja stranê bêjin keleşo dibe mamse keleşo me gotu bu careke dikarin em çi bêjim mamse malan barkir hûn zanin na çima nexwe ez ê bêjim hûn ê rîtmê bikirin tamam hûn amade ne Erip. lê rîtma wî jî lazim em li gor wî bikin tamam Eger se tu em li rit gor bêjim era bês Ere. em dixin yek do sê
4 1 2 3 4 آنها از بیجم دست به هونی دست بکم Bu sene mavse. 1 2 3 4. هره son 2 3 4 Malan baykır lele çude varale dinele dinele dinaramın Malan baykır lele çude varale dinele dinele dinaramın Goşte mehvarle müşku baranle geçe derindele bermalyamın Goşte mehvarle müşku baranle geçele rindele bermalyamın Le piçeki denge ve usa pır behez bu. Mavse. Çime? Eski kabul baştan. Sanki bahoz keleşoz rahattır usa hoştur behestir leydxe. Murov diliver de jî hevanlo girîget tiştekî din jî derket holê. Wexta mirov stranekî bistirê wê stranê bizanibe û ji dil bêje di heman demê de ew amûrê ku ji lê dixe hevdû lazim. Tamam bike û wê hestê hestekî çi dibe hevpar dibe. Mirov kare wê hestê xwe ragihîne hevalê xwe derdorê xwe nesa. Diliver de lazim her tiş dil bê. Wexta bê dil be tiştek çi dabe îbron xweş dernakeve. ere. Kam stranekê din jî bistirên? Kîja bistirên? Nazım mavse. Nexwe haydem keleşo bêjin. Tamam. Keleşo zanin? Ere. Tamam. Evet. Hûn ê bêjin vê çaxê ez nabêjim he. Mavse. Carekê Tejbe got. beji. Çiçek namı Mücarekê. mavse. Tamam haydi. Son, du, se, çar. Keleşo no bedaro ve lo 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 ve lo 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 la ve ko lo bedaro yar dilimin emrete Binerin çıkaz xoştur bu nefsa Cudati hûn dibînin hevanlo Hûn vedît wehîs kir wehîs kir ere. Liver de hevanlo birastî me xwest bi her awayî mînak em karin bi rêya masayê jî lêxin beya gelek em bêjin çepika jî em lêxin em laşê xwe jî em her tiştê xwezayê em karin wek amûrekî bikarbînin destpêkê mirovatî de bahos liver em karin çi pênase bikim müzik çawa biye amûrekî tune biye nefsa Ere. amûrekî tiştê ku anha bahos jî qal kir wê demê ew amûr jî tune bûn amûrê ê ku ev bêtêl em bêjin ku bi kevanê tune bû lê biriya ceribandinê hîn tişt di xwezayê de dîtine û li gor hestê xwe hîn tişt hem di hêla bawerî de jî wê demê müzik hatiye bikaranîn di hêla em bêjin pîrozbahiyê de di hêla cejna de ku yani li gor xwe wê demê mînak mesela wek qehremanî çi kirine müzikê jiyana xwe de bêtir zêdetir kirine Ere. Belê. Belê hevallo em hêdiyê xatir ji hevalê xwe bixwazin. Dibe. Dibe? Ere. Amade ne? Ere. Çawa bû? Hoş bu. Xweş bû. Ere. Bi rastî em dibînin ku ji destpêkê heta anha mirovatî bîngeha xwe çawa ji çi girtiye, sûdê ji çi girtine, ji xwezayê girtine. Nefsa her tişt me xwest bi vî rengî em balê bikşînin û müzîka yekem jî bi çi rengî bûye me xwest bere parve bikin. Belê hevallo em îro jî hatin dawiya barnama xwe heta hefteyekî din bimînin di xêr û xweşî de û her tim bi müzik û bi huner bimînin. û dem baş!